Belê temaşevan hêja ji bo zanyariyên bêhtir niha Safiye Omer endama nûneretiya Ewropa ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji Almanya li gel me ye. Belê berêz dema te baş be. Dema te baş be xwişkê delal. Xanim Safiya ez dixwazim we yekê bizanibim tenê 5 roj bo çalakiya we maye. Amadekariyên wê çalakiyê we gihiştiye çi astê? Ême îro em çalakiya dikin ji ber komkujiya Amûdê û Efrînê, bajarê Kurdî yê Kurdistanê Rojavayê ku şehîdê welatê me yê parastina welatê dikin û xwîna xwe dane ji ber xelkê û ji ber me. Îro me li vê derê gelek çalakî kirin û me xelk amade kirine ji bo nihê heyva hefta em xwepêşandanekê derkevin ji bo xatirê kesê hatî kuştin û şehîdê welat ji ber ji bîr nabin û girtiyê siyasî yê îro em ji we re amade ne ku em dengê xwe ji we re bidin û muhîm e em hazir in û amade ne ji bo her kesî kar û xebatê dike ji ber welatê xwe. Me nedwatên çêkirina û xelk amade bûn tê de em hêvî ne û em zan dikin wê çalakiya me mezin be û gelek xelk wê beşdar. Belê ta niha we çi amadekarî kiriye? Me nedewatin çêkirina ji xelkê re û me bas cahiz kirina ji we re û me cih girtina û îtîsal bi me wendayê vê derê kir, me îtîsal bi hikûmeta Elmanî kir û cih ji me re amade kirina. Nihê hevê em ê cahiz bin ji bo vê çalakiyê. Belê plana çalakiya we çi ye? Tenê hûn ê sloganan bilind bikin yan jî tiştên din hene? Çalakiyê me îro ji ber şehîde ye. Ew şehîdê xwîna xwe dane. Ji ber dê ne. Ew dê histirê xwe av dan, tirba zarokê xwe av dan. Îro ji bo em bêjine xelkê em bware cahiz in. Xelkê di hundir û di welat de. Ehlê Ewropayê cahiz in. Em bar sekinî ne. Em amade ne ji we re ji hemû kesî re. Ji bo welat. Em welatê xwe em pêşdar in ji bo em alîkar in xelkê re bin ji bo welatê me serkeft bin. Ji bo şehîd xwîna şehîda neçe. Ji bo em bîranîna we bin. Şehîd gelek divê em daîmen bîra me bin. Wana xwîna xwe dane ji ber xelk, ji ber parastina welat. Em jî divê ji ber vê tiştê de em wa ji bîr nakin. Girtiyê me yê siyasî, alîkarên me re ji ber me hatine girtin. Em ber wa pişta we digirin. Belê berêz we tu aliyên Elmanî, tu aliyên hikûmî yên Elmanî we vexwendî kiriye ji bo vê çalakiya we? Me gelek nedwat çêkirin gelek bajara û dua nedwatê jî me dawa pêkirin ji bajarê Elmanî re wê gelek ji gelek bajara hazir bin yek jê ji München, ji Berlîn, Hamburg gelek bajar jî wê tê de hazir bibin. Belê gelekî spas. Endama Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Safiya Omer ku tu ji Almanya li gel me bû gelekî spas.